Roj, roja berxwedanê ye. Heftê û du roj e. Leyla Güven di dişî tecîtê li ber xwe dide. Ev berxwedan berxwedana gelê me ye. Di sûdê pêncî girtî li zindanan dengê daxwaza Leylayê bilind dikin. Ev berxwedana ku di şexsê Leyla Güven de hatiye destpêkirin, berxwedana hikûmet û sibê roja gelê me ye. Xwedî di vê berxwedanê de kevin. Gelê me ye hêja. Roj, roja xêretê ye. Roj, roja berxwedanê ye. Roj, roja xwedî derketina berxwedana ye. Leyla Güven mahdar e, daxwaziya ve daxwaziya me û gelê me ye. Werin em bi hev re bibinin û tecrîda li ser gelê xwe bişkînin. Gelê me ye hêja. Roj, roja xêretê ye. Roj, roja xwedî derketina berxwedanê ye. Em hev re xwedî berxwedanê derkevin. Jin pêşengiya berxwedanê dikin. Hêza jina wê tecrîdê bişkîne. Em bi berxwedana Leyla Güven ser bikevin. Jin, mêr, ciwan, em hemû gelê xwe nazdemehê, doja şemê, dawetê mitînga xwe ye, demokrasî, azadî û edaletê dikin. Em ê tecrîdê bişkînin serkeftinê me ye.